Destpêkê de em wek gelê Mexmûrê giştî êrişên ku niha li ser gelê Kurd kesayeta Rojavayê Kurdistanê de li ser gelê Kurd tê meşandin em şermezar dikin û em bertekê xwe yê hişk bi rabûna ser lingan bi piştgiriya ji bo seferberiyê piştgiriya ji bo gelê Rojavayê Kurdistanê em didin diyarkirin û taybet taybet hemû gelê Rojava ê ku îro bi zanabûna şerê gelê şoreşgerî li ser piyan e. Ruxmê hemû êrîşan, hemû serdehatinan, hemû bêderfetiyan di vê werza zivistanê de kêliyekî jî ji parastina şerê rûmetê gav paş de navêje. Em bi hurmet, bi rêzdarî wana silav dikin, bejna xwe li ber têkoşîna wan, li ber rihê wa yê serhildir ê ku ji Arîn Mîrkanan girtî îro di çeperên şer de didin pêş, li kolanan, li taxên xwe, li malê xwe vî Rihê didin pêş em silav dikin û bejna xwe li ber ditewînin. Bêguman êrişên ku niha li ser Rojavayê Kurdistanê tê pêkanîn, êrişên li ser şoreşa Rojavayê Kurdistanê ku li beramberî çeteyên DAIŞ'ê ê ku li ji aliyê hêzên emperyal ve hatine avakirin, hatine rêxistinkirin û dixwazin bi wana Rojhilata Navîn dîzayn bikin, êrişekî bi vî awayî tevayî li ser destkeftiyên gelê Kurd tê meşandine. Di heman demê de em heke bi awayekî îdeolojîk lê mêze bikin êrişên ku niha li ser Rojavayê Kurdistanê tê meşandin mesele ne bajarekî girtine, mesele ne parçeyekî xaka zêdetir girtine. Li vê derê projeyekî Rêber Apo yê avakirina yekîtiya gelan bi hev re heye di Rojhilata Navîn de. Li beramberî hêzên emperyal ku hebûna xwe bi netewdewletê, bi desthilatdariyê, bi îqtidarê didin avakirin, projeya sedsala 21an ya Rêber Apo yê avakirina yekîtiya gelan, netewa demokratîk û herî dawî jî Di sibata 2025 an de bi banga Aştî û Civaka Demokratîk ku xwestî pêvajoyekê bide destpêkirin û ev pêvajo bi Şoreşa Rojava re mirov dikare bêje şêweyê xwe yê şênberî li Rojava derketî pêş, Rêbertî bi wê pêvajoyê xwest ku di Rojhilata Navîn de pêşengtiya Kurdan de yekîtiya gelan were avakirin, xwişk û biratiya gelan were avakirin ku bikaribe li hemberî hêzên desthilatdar ku dixwazin her tim Li gorî şerên ku ew didin avakirin, li gorî krîzên aborî, li gorî krîzên ku di civakê de tên jiyankirin dixwazin ên xwe berteref bikin li ser Rojhilata Navîn van krîzan bidin avakirin. Li beramberî wan Rêber Apo wekî alternatîf ev pêvajo da destpêkirin, wekî alternatîf ev sîstem da destpêkirin û ev sîstem di kesayeta Rojava de mirov dikare bêje rastî jî cihê xwe dîtibû. Li Mexmûrê sîstema netewa demokratîk heye, rast e Mexmûr yek gel e, yek netew e, yek nîjad e. Lê li Rojava şêweyê vê şênber ku mirov bikaribe li cîhanê berbelav bike hat danîn, ji ber li wê derê Ereb heye, Suryan heye, Turkmen heye, Durzî heye û di nav de gelê Kurd li wê derê konfederal sîstem hat avakirin, li wê derê yekîtiya gelan hat avakirin. Ji ber wê ev êrîşa ku îro li ser Rojavayê Kurdistanê tê meşandin heke em di vê çarçoveyê de bigirin dest, ev êrîş li ser fikra Rêber Apo ye. Ev êrîş li ser bangawaziya Civaka Aştî, Aştî û Civaka Demokratîk ya Rêber Apo ya Sibata 2025 an e. Ev êrîş êrîşa li ser avakirina yekîtiya gelan e di vê derê de tê meşandin. Ji ber dema gelên Rojhilata Navîn di bin sêwanekê de kom bibe, pergalekê xwe ava bike, bi îdeolojiya yekîtiya gelan, yekgirtina gelan were cem hev, Hêzên emperyalî yên desthilatdar ê nekarin hesabên xwe yên sedsalan ên siyasî û ên polîtîk li ser Rojhilata Navîn bidin pêkanîn. Ji ber bi van polîtîkayên xwe yên sedsalan ji 1639 an çawa bi Qesreşîrîn Kurdistan kirin du parçe li ser viya du dewlet û anîn li ser kirin desthilatdar heta 1924 an Peymana Lozanê li wê derê Kurdistan kirin çar parçe, bi vê çar dewletên dîn yê ku bikaribikin bêxin desthilatdariyê xwe de dan avakirin. Ji bo cardin parçekirina Rojhilata Navîn 22 dewletên Ereba dan avakirin. Li vê derê ji sedsalan û pê de polîtîkayekî hêzên desthilatdar yê li ser parçekirina Rojhilata Navîn parçe bike, ji hev bixe û bi rê ve bibe heye. Ev polîtîka heta roja îro jî bi hemû hêza xwe, bi hemû kiryarên xwe, bi hemû dek û dolabê xwe li ser kar e. Rêber Apo di sedsala 21an de di kesayeta gelê Kurd de xwest di Rojhilata Navîn de pêşî li vê yekê bigire. Bi şerên yekê yê cîhanê, bi şerên duyemîn ê cîhanê, bi şerên sedsalan di avakirina dewletan dewletan de li Rojhilata Navîn Tovên nîfaqê xistin nava gelan, gel kirin dijminê hevdu. Dewlet hê li ser polîtîka, li ser dîplomasî tifaqên xwe yên li ser aborî, li ser leşkerî çêkirin, lê di nava gelan de şerekî bêhempa dan destpêkirin. Ji hev belav kirin. Ji hev gelên Rojhilata Navîn anîn wê astê ku cîranê hev in ji hev hez nake, naxwaze bi hev re jiyan bike, li hev beramberî hevdu bê bawerî kiriye. Rêbertî bi vê projeyê xwest gelan nêzîkî hev bike. Ji ber ku di Rojhilata Navîn de ji xwe bi netewdewletan Rojhilata Navîn hat parçekirin. Yê ku bikare yekrêziya Rojhilata Navîn çêke yekgirtina gelan e. Ji ber wê êrişên ku îro di Rojava de li ser Kobanê, li ser giştî Rojavayê Kurdistanê tê meşandin, Di vê çarçoveyê de heke vê çarçoveyê de em bigirin dest, xeterî li ser başûr e, xeterî li ser rojhilat e. Tenê wek xeterî em nagirin dest. Ew êriş yekser ê li ser wir were pêkanîn. Her cihekî ku destkeftiyê Kurdan lê ye wê jî em derbas bikin. Her netewekî di îdaya ku em ê yekîtiya gelan bidin avakirin de û li derdorê proje Rêbertî kom bibe, Ev xeterî li ser heye. Ji ber wê yekê dostên Kurdan, hevalên Kurdan, cîranên wan, hêzên demokratîk ê ku dibêjin em naxwazin di bin hêza desthilatdar de jiyan bikin, em dixwazin bi yekîtiya gelan re jiyan bikin, pêwîst e îro li derdora vê berxwedana gelan ya li Rojhilata Navîn ya di Rojavayê Kurdistanê de pêş dikeve were cem hev, ev xeterî li ser wan hemû ye. Ev xeterî li ser. Şoreşa jinê ye. Ev xeterî li ser şoreşa Rojavayê Kurdistanê ku jinê pêşengtiya wê kiriye, yekgirtina gelan pêşengtiya wê kiriye. Ji ber wê di roja îro de êrişên ku tê pêkanîn, xeteriyên ku niha li ser Kobanê ji şevê dî ve nûçeyên ku Kobanê xistiye nava dorpêçê, elektrîk qut kiriye, înternet qut kiriye, av qut kiriye, êdî li wê derê gel tîne wê astê ku nekare jiyana xwe ya rojane bide berdewamkirin. Li Hesekê heman şêweyî, li Qamişlo heman şêweyî. Giştî herêmên Kurdistanê ê ku li wê derê li beramberî DAIŞ'ê çok nedanîne û di kesayeta DAIŞ'ê de aslinde hêzên emperyal bin xistine, sîstemekî li wir bin xistiye. Çimku bi DAIŞ'ê re sîstema netewdewletê xwestin li wê derê ser bixin. Ji ber wê îro bi vê hewl didin hêrsa xwe ji vê rakin li vê derê. Gelê Rojavayê Kurdistanê viya xeteriyek e. Li wê derê heke zarok îro tên qetilkirin, heke Şervanên me yên jin porê wan tên birîn, ev şerekî li beramberî îdeolojiyekê ye. Şerekî fîzîkî nîne. Şerê ku ez parçeyekî ax bigirim, ez çend kesan qetil bikim, şerekî di vê astê de nîne. Ji ber wê yekê îro bi destwerdana li Îranê re hewl didin wan çeteyan li Îranê, li Iraqê berbelav bikin. Viya xeterî ye. Ji ber wê xeteriyên ku îro di Rojhilata Navîn de taybet di Rojavayê Kurdistanê de tên jiyankirin pêwîst e mirov bibîne. Xwe hazirtiyê şerekî li beramberî Îranê heye. Dixwazin vî şerî bi çeteyên DAIŞ'ê bi rê ve bibin. Li Iraqê tevlîheviyekî niha mirov berbiçav dibîne, tevgerekî berbiçav ê leşkerî heye. Ev DAIŞ'iyan e, ev çeteyên terorîst li ku derê li Îranê belav dikin, li Iraqê belav dikin ku bixwazibin bi wana tişta ku li Rojava bi ser nexistîn li Rojava li Başûrê Kurdistanê li Rojhilatê Kurdistanê dixwazin viya ser bixin yanî di vê derê de. Ji ber wê yekê îro zêdetirê xwe ku derê hedef digirin Tebqa, Reqa, cihên ku Hesekê, cihên ku hefsên ku girtiyên DAIŞ'ê tê de ne, çeteyên terorîst yê DAIŞ'ê tê de ne wa dere hedef digire. Ê çi ji van çeteyan bikin? Armanc çi ye? Yê ku raya giştî pêwîst e lêpirsîn bike viya ye. Wekî gelê Kurd em vê polîtîkayê baş dizanin. Bi van çeteyan dixwazin çok bidin bi gelê Kurdê serhildêr bide dayîn. Aliyê dî Kobanê bûye derdekî ser dilê wan. Di kesayeta Kobanê de şoreşa Rojava serket. Îro car din dewleta Tirk rojane li ser sînorê Kobanê dewriye davêje, sewqiyatê leşkerî dike, teyare lê dixe, li ji çiyayê Kezwan bigire heta tê Kobanê êrîşekî cidî li ser vê derê heye. Bi vê êrîşê, bi serdehatina Kobanê bi gelê Kurd dixwaze viya bide fêrkirin. Dixwaze vê jê re bije tu di Kobanê de serketî ama ez nahêlim ew serkeftina te demdirêj bibe, ez ê di Kobanê de te têk bibim. Ji ber wê yekê xeteriya ku îro li ser Rojavayê Kurdistanê ye, pêwîst e em giştî li ser gelê Kurd bibînin, bi gelê Kurd re li ser dostên gelê Kurd bibînin, bi wê re li ser pêvajoya ku tê meşandin e. Çimku îro şerê ku li Rojavayê Kurdistanê tê meşandin, pêvajoya aştî û demokrasiyê darbe lê dixe, dide sekinandin, nahêle pêş bikeve û bi vê re tu mêze dikî ev şer her ku diçe berbelav dibe. Ji ber wê wekî gelê Kurd em viya baş dizanin. Hêza me ya cewherî mertalê me ye herî xurt e. Hêza me ya cewherî em dikarin bêjin hêza ku tu kes nekare bişkêne ye. Bi koalîsyonê, bi hêzên derdor, bi cîranan re heta cihekî tu dikarî bimeşî. Ev ya bi hêza xwe ya cewherî tu ser dixî. Xalekî di girîng ku pêwîst e mirov bal bikişîne ser, di vê derê de nîjadperestî li ser Kurdan tê ferzkirin. Xeterî ev e. Xeteriya şerê Rojava de Niha dixwazin nîjadperestiya Kurd li ser Kurda bidin ferzkirin. Çima nîjadperestiya Kurd? Me bawerî bi yekîtiya gelan anî. Îro tu devê kî vedikî dibe êdî qîma me bi ereban nayê, baweriya me bi ereban nayê. Ev ne pir tiştekî rast e. Yan jî baweriya me bi gelê Tirk nayê. Ev ne tiştekî rast e. Li vê derê em gel bi hev re dixwazin jiyan bikin. Ema dijmin zanabûn viya dike. Erebên ku te ji şerê DAIŞ'ê rizgar kiriye, te aniye perwerde kiriye, tîmar kiriye, te parastiye, îro bi aqlê wan, bi hebûna wan tê leyistin ku li beramberê gelê Kurd çek bide şixulandin. Viya pir bi zanabûn tê kirin. Yê ku ne di ferqa vê polîtîkaya ku tê meşandin de be, car din ew meqesa di navbera gelê Kurd, Ereb, Fars, Ermen, Tirk de hatî vekirin ê hê berfireh bibe. Ji ber wê yekê aslinde ji vê zêdetir ji cihê ku em bertek nîşan bidin zêdetir pêwîst e em bangawaziya yekîtiya gelan bikin dîsan di heman. Em xwecihiyên wê axîne. Kurd jî, Ereb jî, Tirk jî xwecihiyên wê axîne. Pêwîst e em neyên leystûka hêzên desthilatdar. Li vir leystûkekî hêzên desthilatdar yê qirêj yê xwe dispêre dîrokekî sedsalî heye. Dixwaze vê pêş bixe. Em gelê Kurd li beramberî nîjadperestiya yekîtiya gelan hedef dikin, armanc dikin. Em dixwazin wê ser bixin. Feqet bi hin hêz û bi hin hizbên Kurdî dixwazin wê nîjadperestiyê îro nava gela de pêk bînin. Ji ber wê dibê tu Kurdî dibê erê dema lê dixe. Dibê heke tu keça Kurd bî porê te jê dike. Dibê heke tu şervanê Kurd bî lê dixe. Pêwîst e em neyên va leyîstûkan wek gelê Kurd. Armanca rêbertiya me avakirina yekîtiya gelan e. Armanca şerê niha li Rojavayê Kurdistanê tê meşandin, darbe li yekîtiya gelên Kurd dayîna dayîn e. Pêwîst e em vî milî de baş şiyar bin. Wekî gelê Mexmûrê jî em li ser lingan e. Heta dawî çi tê xwestin? Di aliyê piştgiriya fîzîkî çûyîna Rojavayê Kurdistanê de, di aliyê avakirina kampanya de, di aliyê bangawaziyan de, di aliyê meş û çalakiyan de çi dikeve ser milê me û zêdetir em ê bikin. Ji ber îro ew êrîş li ser hebûna Kurd e. Em fîzîkî nagirin dest. Li Rojava çêbû li vir tiştek çênabe, tiştek wisa nîne. Êrîş li ser îrada gelê Kurd e, êrîş li ser hebûna gelê Kurd e. Armanc qirkirin e. Armanc tunekirin e, armanc înkara Kurdan vê sedsalê de temam kirine. Ê me jî bi îrada gelê Rojavayê Kurdistanê, bi îrada girtîgeha Amedê yê salê heştiyan em dibên berxwedan jiyan e, berxwedan jiyan e û em ê vê berxwedanê bi têkoşîna serkeftinê tacîdar bikin.